Efrînê Efrînê lê ciyê sêra pilingoyê lê bika Kurdo Kurdistanê lê Efrîna min rengîn e lê ne ciyê reviya bû ciyê sêra bû lê kula dilê me mezin e lê kula dilê me mezin e. Lê gezê tim binalimo, lê gezê bi Efrîno rengîn bifikirimo, lê umdê xwe gem qut nakino. Lê gemê vegerin Efrînê bi ser bilind e, lê onê bi ser bilind e. Lê Efrîno mihro bin destê dijmino neyara daye, lê dinale dikuze onê. Lê onê bangê xwe dike onê, lê dibê bila şêro piling dakevin onê. Lê onê Efrîna min zengîn e, lê. Dar û berê me Cindirêsê, dor Cindirêsê bi xwe ê pir bi zeytûna manşûr e. Ino dar hebû, du çiwal zeytûn diketinê, em gihîştinê, gal û pîrê me ji me re hewl dan, me dar bi xwe dîn. Bi zeytûnê xwe pir zengîn e. Mentîqa Cindirêsê zeytûn pir in, ê pir zeytûn pir in. Di da ket binî Cindirêsê, Li wi derê bi xudre manşûr e. Xudrî dor Cindirêsê pir manşûr e. Him tê de xebat dikirin û him tê de dişixulîn ked didan bi keçid xwe û bi xortid xwe û bi kal û pîrê xwe dişixulîn. Nav erdî xwe de dor Cindirêsê avê xwe pir e. Avê xwe pir e ê xudre bi avê dibe tebîetê hişîn jî bi xudre ye. Xudrî xwe pir manşûr bû. Bi tirpê xwe, bi fasîlê xwe, bi becanê xwe, bi kundirê xwe, bi heyela xudre çi dilton xudre dixwazî dor Cindirêsê Pir bi zengîn bû. Dûra Cindirêsê bû xwedî xwe pir zengîn bû. Û jê şûn da Calemê tê. Calemê bi titûn manşûr e. Manşûrî xwe titûn e. Titûn pir diçandin û dar û berê xwe jî hebûn ne wekî dor Cindirêsê. Ê wira pir erd bûn. Paşê genim diçandin, cihe diçandin, nîsk diçandin, nok diçandin. Mesel mal hewî bera berê em diçûn me pehle me ari hev dikir. Em diçûn mesela me jinik kom dikirin, me dayî kom dikirin, me keç kom dikirin, me arî hevdi dikirin, me hare hevdi dikir, me tişt nedikirî. Me tişt ê kê tine ba me dida hevdi. Wî dida wî, wî dida wî dida wî me tişt nedikirî. Ne pera bû. Me yanî qîmetek dida hevdi. Me diçû benedor diçandin dîsa me keçik kom dikirin, me dayî kom dikirin. Tê bîra min em diçûn me li cê diçandin, me li deştê diçandin, me bi hev re hare dikir, pere tine bûn wê çaxê. Vê pere bû. Tewî em dişixulîn manê milet Yanî gî bi hev re hare dikir, manê milet ne sêfîl neketa. Û jê şûn de gundi dûr Cindirêsê, gundin hene darê fewakê tê de hebûn. Mesela fewakê xwe jî hebû, darê xwe hebûn wek mişmişa, wek çevteliya, wek biîva, wek hermûta, wek hêrûka, wek gi tiştî. Mişmiş bi disê tone hebûn, biîv bi disê tone hebûn. Û jor de mesela gundi jûrî Cindirêsê hew jî çilûyî xwe. Bi çilûyî xwe manşîr bû, çilûyî xwe rind bû, digot çilûyî dûkinkan, çilûyî nizam çi bi dehet û no çilû heye. Bi dehet û no çilû heye. Dûra Cindirêsê pir zengîn bû. Dûra mentîqê me wê de jûrî me, mesela wek gundî Hisê, wek Bilbilê, wek van gundit din tiştî xwe pir hebû. Darit xwe, berit xwe, medîn jî yanê bi wî tûnî pir zengîn bû. Biftilek mentîqê wê de hewa jî. Yanî çi kar bikirana tewî bi hevdi re hare dikirin û diçûn malê hevdi qîmetek me hebû. Mesela me qîmet dida hevdi. Mesela em diçûn me bi hev re hare dikir. Heta me çi kar bikiran malê xwe de me bi hevdi re dikir. Ser wê yanî gunda pir ji hev hez dikir û ê din bi şûn de Me dawetên me dibûn, me xilat dikirin ji hev re. Me xilat dikirin, mal bi mal me xilat dikirin. Xilat tune bûn jî sirefê siref xilat tune bûn. Me dawetek dikir, wa dawetin me te kêfî lê rûnişta, te kêfî şayî bidîna. Şayiyê me ne wekî yê nakina bûn. Tebîetê nakina boş e, ne wekî wê çaxê bû. Gî bi çand û hunerê xwe, gî kincê kurmanckî, heta me hingulk dida navê xwe me pê bûk hene dikirin. Me bûk li hespa jî dikirin, em giştê me li hespa dikirin, me danî daweta. Ê nakina ne wergiye, nakina vira ne wergiye. Û me mesela hinek nexweş bibûna em diçûn, em bi hediya diçûn cem wan miletî. Em diçûn me hana zaretî dikirin, me kêf dihatinê. Ê me em diçûn mesela me kê karek îşek bikira dîsa me bi hev re dikir. Heta cîranê me me çi kar bikira me bi hev re dikir. Yakê bên çi paşin natê. Cindirês pir zengîn bû. Tebîeta me cindirêsê pir xweş bû. Destgê nakina bibêm çi. Kulê me mezin e, kulê me bila der nebe. Cindirês kirin gola xwînê. Cindirês kirin gola xwînê. Kirin gula xwinê. Xwedê jê ne razî bin. Tevî heta con Cindirêsê li te derhatin hebû. Mentiqa Cindirêsê bi her tiştî xwe zengîn bû. Bi her tiştî xwe li pêş bû. Bi jini dixwe, bi keçi dixwe, bi xorti dixwe, bi daweti dixwe, bi miriyê dixwe. Miri dimirin. Em di her roj wê malê ranedibûn. Bi şîv, bi şevîn, bi qîmet, bi gî karî. Me bi hev re kar dikir, me xizmet wê malê dikir. Heta çadir raneba, me kincê xwe nedijirtin, me karê xwe nedikir. Me digot cîranê me ne, rehmetî bîne çadirê xwe re be heftakê bi şûn de em ê karî xwe bikin. Û eger çiqa bibêm, ger bibêm çi paşiya Cindirêsê netê. Cindirês bi birîne, bi kul û birîne. Cindirês bû kar dinê bû. Cihêk bav û kalê me bû. Kurdistana mezin dora Cindirêsê bû, dora Efrînê bû. Lê hûn dê xwe gem qut nakin o. Lê gemê vegerin Efrînê bi ser bilind e, lê Wanê bi ser bilind e. Lê Efrîna Mihrot bin destê dijmin û neyara daye, lê dinale dikuze Wanê.